Hêja Xoştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Bîner bin ji bo vê xeleka taybet li ser êk saliya bernamey ku di sala çûyî de pitir ji 88 xeleka me pêşkêş kirin li ser babetên jêk cuda. Di nava bernameyê de dê diyar kin ku her xelekek yan jî çend xeleke girêdayî çi babet bûyne. Babetên girêdayî jiyanê û babetên felsefî û babetên taybet jimare 15 bûye ku 15 xeleke me pêşkêş kirin li ser van babetên henê. Dîsan babetên bêjîn behd siyasî bin 20 yan jî bêjîn 30 û careka dî xelet. Salek borî ser bername ya babetên me gotîn çawa bûyne? Xwedê eger babetê hebe bijim giştî rastî heta hedekê gelek gelek baş bûn. Rastî NRT ki şiwan e yanî bijîn tu wextekê kêm da cihê xwe nav dilê hemî kesê kiriye. Nisbeta bernamecê te ez xwe mutabi'ê dikim gelek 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 kêfxweş e û her carekê jî ser tiştekê mane ye neyê bê mane ye. Ew yê dibêjît babet yê bi mana ye. Carê ew babetên te dîtîn berî nû ket bernameyê de. Bo çûna te li ser çi ye? Xwedê nisbet bernamecê te gelek dixweş in rastî. Tu yanî gel xelkekî diaxivî yanî ser mewzûê sîkê axlebet xas ji Remezanê û berî Remezanê û wextê sîkê da û hin gelek tiştara tiştî erzan dikin. Gelek cara jî mesela heke liqayê bi xelkî nekin kes nabîn bes heke liqayê bi xelkî dike mesela ev şey çawa ne xas cejnê da gelek tiştî gîran dikin hîn gaza setên pişekî tê nexwarê baş e ev babete gelekî can e rastiyê te. Bawer bike biram jê gelekî nacih e. Taban ewil ewil Silêmaniyê korona navî ewî teqdîm dikir biram jê gelekî nacih bû. Yani me hêvî hebû ku yekê wisa def me jî hatibû pêşkêşkirin yani ferqek gelek cuda ye hey. Barnamecê we xas gelek gelek cara me mutabaa kirî eva barnamecê wisa xêr qenat da. Yani evê çîtin liqayê li gel êkî diketin dê li ber berze ketin. Têgihiştî? Bes ez sehd kim wê cuda ye. Yani ya we hema hîn dê tiştekî wisa bû bînerî çêkin ev hîn çin liqa li gel dikin ku hema hestê piçine ketin hema ew tiştê dilê wî da bi derê xê dibêjtin. Ew tiştê hîn dibêjinê. An ku tirsê ji dev raketin û dilê xwe baxivîn. Tirsê û tiştekî din jî heye. Yani ew nabîn ku çi tehdayê li xwe biket heta tiştekî bêjit. Hema dê bêjit ew dilê wî da. Sehd ke bernameyê me. Erê. Tamam. Cure ew babetên me pêşkêş kirîn di sala çûyî de bo çûna te li ser çi ye? Bo çûna min bi rastî ev xwe bername şêwazekê nî bû û serûçavekê nî li ser şaşeka nî tiştekê can bû. Bes min diviya tiştekî bêjim ku pitir xwe li kêşa nekene xwe din. Hindek tiştê hey kêşe hindek tiştê hey diyar de. Ji me re heger pitir yanî xwe bi diyar da bikene xwe dan çêtir e ku xwe li kêşê bikene xwe dan. Dîma carê wek gencek gelek babet me yê digotin girêdayî gencî, paşeroja wî, borandina jiyanê çawanê ye. Te bi xwe îstîfade bijîn ji wan bo çûna wergirtîne evê têne gotin? Erê ekîd e. Çunkî çawa bijim yanî her cara bi kurdî bijin her serekî eqlekê dide bi ca yanî komkirina bo çûna di bernamekî de ekîd cihê îstîfadê ye. Te çend xeleke ji bernameyê dîtîne? Gelek kêm? Xwedê ez geleka sehkem. Çawa ne? Xwedê dixweş in nimayê min tena hemî hemî şikila ve yanî. Hindek babet hindek cara te viyaye em behs bikeyin hema carekê te biriyê me ew babete gotî. Xwedê ema berî ev babeta çûyê ye ku hîn çûne hey eskeriya binî û got em zêd xelkekî û pirsyara heqê xelkekî dikin û gelekî baş e. Te carekê viyaye em babetekî behs bikeyin piştî hîngê te seh kiriyê me ew babeteyê gotî yan jî ew babetê me gotîn çawa bûyne bi dîtina te. Xwedê dîtina me hemî tiştê baş e lê dîtin. Yani hindek cara babetek hebû te viya em behs bikin piştî hingê me gotî. Belê wala gelek cara heval gelek daxin sehkinê qenatên artî mesela tiştekî bêje piştî hingê hatiye gotin jî. Piştî hingê me sek televîzyon çêxanekê rinc nexwar qenatên artiyê sere mesela me sehbeta me ser kirî ya hatiye ew dî kirin. Belê. Bername carê bi dîtina te çawa? Tu ji bînerê berdewam î yan jî çawa? Xwedê ez gelek mitabaa qenatê we dikim. Xaseten bû exbara. Belê. Û baramicê te jî ez dibînim gelek cara min tu dîtî wextê pêşkêş dikeyî. Xweş e. Yani baramicê te jî cihê xwe yê girtî. Yani cihê xwe hey nav alemekê de û alemek seht kete baramicê tu ew. Pirsiyara me li ser hindê ez herê dibêjim te te baramê me dîtiye tu yê dibêjî hemî. Belê yê te me yê dîtî yê te ji wan bername ku çî te di nav xelkî de û ew arêşe û ew Nîxazî yan hindek kar hene pêtivî gorankariye bernameyê te ji wa ye û boçûnên xelkî li ser diyardekê yan her karekî tu destnîşan dikey. Ziyad dîtina te sala borî de. Yanî em şiyayîne pitiriya hekî dibêjin buwarê jiyanê behs bikeyn, pitiriya kêşeyan, pitiriya arîşeyan, pitiriya diyardeyan di vî bernameyê de kom bikeyn? Belê çi pê nevêtin hînê çiyayn biçine nav xelkî de û ewan dengê xelkî yan rengê xelkî bi wan dene diyar kirin. Lê hindî ragihandine û hindî jiyane her pêşveçûn bi xwe ve divên. Bernameyê te jî pêşveçûnê te nî bi xwe ve divên ka çi bar dabîtin. Ev ca tiştekî dî eger tu hewl bidayî te berîn kes jî hewla day ku ji feqîra dest pê bikey. Ev care vê gavê tu vê ca hewl bide bibiye pirek navbeyna xelkî û desalatê çunke rast e kenalê NRT şiyaye gelek sinoran bişkên lê em wê daxwazê ji te jî dikeyn tu jî di rêka bernameyê xwe de bibiye pirek navbeyna xelkî û desalatê bişey Gazinda tu wa bigeynê û dîvçûna babetî bike. Belê rast e ev e karê peyamnêra bi giştî ye lê em daxwaza me jî ji hewe bi giştî ew e ku dîvçûnê tewe rast e di ber da min. Heta gelek gazinde yê hatîn ji hindek layena an hindek kesa ku dibêjin gelek babetî vet cîtin. Li vêrê ew ê babet bi dilê wî nebîtin û gelek dubare bîtin pê têşît yan pê dixurît. Li vêrê NRT bi xeberî yan dîvçûna babetan ya boye pîşenga kenala. Li ber hindê divêt her ew pîşengî li dev bimînt û û teknolojiya nebite asteng di rêka wê de. Gel Hewedayne di pêşkêşkirina vê xeleka taybet de li ser êk saliya bernameyê. Di sala çûyî de ji destpêka bernameyê ta ku xeleka evroke me gelek xeleke pêşkêş kirin ku rêja wan a bêjîn 88 xeleke bûyne yan jî 88 xeleke di sala çûyî de me pêşkêş kirin ku dabeji dibûn li ser gelek babeta. Ji wan a 31 babet yan 31 bername li ser babetên girêdayî xizmeta xelkî û xizmetguzarî û dîsan diyardên di nava civakî de dîsan diyardên civakî yên siyasî yên girêdayî gencan di hemî buwaran de. Dîsan 26 xeleke saxkirina helkeftên netewayetî, ayînî, helkeftên siyasî ew jî pişkek bûye ji bernameyê. Dîsan 15 xeleke li ser babetên girêdayî jiyanê û felsefeya jiyanê û babetên taybet û kesayetî bûyne. Dîsan şeş xeleke li ser bijîn babetên siyasî bûyne bi taybet girêdayî hilbijartina. Di hindek babetên dîtir hebûyne ku girêdayî hindek menatiqa bûyne yan jî girêdayî hindek naçeyên dî bûyne dewrûberî Dihokê nimûne li Zaxo, Amêdiyê, Şêradzê li vêrê jî çendîn xeleke me pêşkêş kiribûyne lê sala bihêtin hêviya Xwedê ku em bişên pitir babeta li wan cihan jî pêşkêş bikeyn. Hindek babetên dîtir hebûyne girêdayî helkefta nimûne Remezan bûye, nimûne heyva sê bûye ku rojane em digel van helkefta de dijiyayn di vî bernameyê heyî de. Hêviya hindek ku li sala bihêtin pitir bi hindek babeta pêşkêş bikeyn ku li bîra me nebûyne û hîn wan babeta bigihîne me bişên wan babeta di sala bihêt de pêşkêş bikeyn.